Artêşa Tirkî 15,000 leşkerên xwe li seranserî sînorê Rojava belav dike û vekirina nûnertiya Rêveberiya Xweserî li Swêd. Cinêv Sisê di nav gefên vekişandinê de ye û Amerîka 200 leşker dişîne Rojava û li gel Rûsya bi dizî li ser mana Esed li hev dike. Rêzgarkirina du gundên nû li eniya Narewanê ji hêla pêşmergeyan va û li bakur çel termên leşkerên Tirk di destê hêzên yekîneyên parastina sivîlan de. Dubare silav. Li gundewarê Serê Kaniyê hate zanîn ku mayîneke çandî bi zarokekî de teqiyê ku di encamê de jiyana xwe ji dest da. Hîn çalakvanan ji gundewarê Serê Kaniyê ji Orient News re diyar kirin ku duh dane êvarê dema zarokê bi navê Ebdulrezaq El Eîd şevitandin pez li derdora bajarokê Mebrûkê dikir mayînek ku rêxistina DAIŞ'ê çandîbû pê de teqiya û tê de jiyana xwe ji dest da. Li nêzî beravên Îtalya hate ragihandin ku bêhtirî 400 koçberên nerewa dema ku hewl didan xwe bigihîjin axa Ewropayê binav bûne. Li gorî toreya BBC ya Brîtanî ku di çar gemiyên koçberan de Deriyê Spî de dema ku hewldanên xwe bigihîjin deriyên Îtalî binav bûne. Di encamê de bêhtirî 400 koçber bûne qurbanî û gelek jî winda ne û hate zanîn ku piraniya wan koçberan ji welatên Efrîqiyê bûn. Hêjayê bibîrxistinê ye ku Rêxistina Koçberiyê ya Navnetewî di raporekê de ragihandibû ku di sala borî de bêhtirî 3700 koçber li nêzî berava Îtalya bin av bûne û bêhtirî 100 koçerî jî di riya Deriyê Spî de gihane Ewropa. Derbarê rewşa meydanî li Sûrî li rojhilatê gundewarê Hemayê hate ragihandin ku firokeyên rejîma Sûrî bajarê Keferzêta û gundên Hesraya yê hejmarek êrîşên topbaran kiriye. Jêderên meydanî ji navçeyê ragihandine ku di heyama şer û pevçûnên di navbera Artêşa Azad û leşgerên rejîmê li nêzî Dezgah Osman firokeyên rejîmê bajarê Keferzêta û gundê Hesraya yê ku dikeve rojhilatê gundewarê Hemayê de bi dijwarî armanc kirin. Di encamê de hejmarek welatiyên sivîl bûn qurbanî û ziyanên madî yên mezin li avahiyan çêbûn. Operasyonên hêzên rejîmê li bakurê gundewarê Helebê di heyama rêkeftina agirbestê û danûstandinên Cinêfê de hîn berdewam in. Hate ragihandin ku li bakurê gundewarê Helebê firokeyên rejîmê navçeya El-Melah û bajarokê Eleyse Her wisa taxên Heyderiyê, Kermiterrab û derdora taxa Selahedîn ya bajarê Helebê bi dijwarî topbaran kirin. Di encamê de hejmarek welatiyên sivîl bûne qurbanî. Li taxa Meşhed jî hin çalakvanan ragihandin ku hêzên rejîmê yên ku li navenda Ramûsê bi cih bûne, kolanên taxê bi mûşekên pêşketî armanc kirin û ji ber vê yekê hin malên sivîlan wêran bûn û hejmarek sivîl jî birîndar ketin. Di heman demê de li eniyên Bragîda, Kêfxan û Keferşûş yên ku dikevin bakurê gundewarê Helebê de hin çavkaniyên xwecehî dane zanîn ku şer û pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û çeteyên rêxistina DAIŞ'ê de rûdan. Heman jêderan ragihandin ku di heyama şer de firokeyên Hevpeymaniya Navnetewî xalên rêxistina DAIŞ'ê bi pênc êrîşan armanc kirin. Her wisa li başûrê Helebê jî jêderekî leşkerî yê Artêşa Azad ragihand ku hêzên wan êrîşeke leşkerên rejîmê bi ser gundê Naziyê ve bersiv dan û hejmareke leşkerên rejîmê kuştin. Ji aliyekî din ve li navçeya El-Merc ya ku dikeve rojavayê gundewarê Şamê de şer û pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û rejîmê de qewimîn. Li gorî agahiyên ku ji navçeyê hatine bidestxistin, ku li eniya bajarokên Bala û Naşbiyê yên bi ser navçeya Elmerc ve û di heyama topbarana firokeyên rejîmê de hêzên Artêşa Azad êrîşeke leşkerên rejîmê bersiv dan. Her wisa hin çalakvanan ragihandin ku firokeyên rejîmê di heyama şer de bajarên Dûma, Erbîn, Zemelka û bajarokên Zibdîn û Reyhan bi hejmarek êrîşan armanc kirin. Di encamê de gelek welatiyên sivîl bûne qurbanî û ziyanên mezin li navçeyê çêbûn. Li Başûrê Kurdistanê hêzên Pêşmerge û bi piştevaniya firokeyên hevgirtina navnetewî du gundên nû li eniya Narawanê ya bi ser Mûsilê ve ji destê rêxistina DAIŞ'ê rêzgar kirin. Jêderekî ji hêzên Pêşmerge ji çapemeniyê re diyar kir ku îro danê sibehê hêzên Pêşmerge û bi piştevaniya firokeyên hevgirtina navnetewî êrîşî bargehên DAIŞ'ê li eniya Nawêranê kirine û piştî çend demijmêran ji şer hêzên Pêşmerge gundê Baremiyê û Nerewan rizgar kirin. Heman jêderî da zanîn ku di encama şer de bi dehan ji çeteyên DAIŞ'ê kuştî û birîndar ketin. Ashton Carter, Wezîrê Berevaniyê Amerîkî seredana Iraqê dike û biryar e ku li gel Serokwezîr û Wezîrê Berevaniyê Iraqî re bicive. Li gorî zaneyariyên bi dest ketine ku îro Wezîrê Berevaniyê Amerîkî Ashton Carter ji bo seredanekê ji berê hatibû ragihandin, gihîştiye bajarê Bexdayê paytextê Iraqê. Li gorî çapemeniya Iraqî, Ashton Carter piştketineke dawî yên şerê dijî rêxistina tund a DAIŞ'ê li gel Serokwezîrê Iraqê Heyder Ubadî û Wezîrê Berevanî yê Iraqî Xalid El Ubeydî wê bicive û her wisa wan gotûbêjan bi hev re çêbikin. Li Bakurî Kurdistanê li bajarê Nisêbînê û Hekarî heft leşgerên Tirk di operasyonekê de li gel gerîlayên pkk kuştî û birîndar ketin. Ajansa Anadol ya Tirkî diyar kiriye ku sê leşgerên Tirk di encama teqîna mayînekê de li bajarê Nisêbînê birîndar ketin û leşgerek jî hatiye kuştin. Ji aliyekî din ve li navçeya Yuksak Ofa ya bi ser bajarê Hekarî ve pevçûnên tund di navbera gerîlayên pkk û artêşa Tirkî de rû dane. Ku di encamê de leşgerekî Tirk hatiye kuştin û du leşgerên din jî bi giranî birîndar ketin. Her li Bakurî Kurdistanê Yekîneyên Parastina Sivîlan YPS ragihandiye ku termê 40 endamên tîmên taybet yên Tirkî di dest wan de hene. Fermandariya YPS li Bakurî Kurdistanê di daxuyaniyekê de ragihandiye ku şer û pevçûn li bajarên Nisêbînê û Şernexê bi artêşa Tirkî de hîn berdewam e. û da zanîn ku di heyama şer û pevçûnan de şervanên wê termên çel leşgerên Tirk bi dest xistine û ew li bajarê Şernexê hatine kuştin. Beriya du rojan û bi helkefta Roja Rojnamegeriya Kurdî li bajarê Vienna yê paytexta Nêmsa semînareke berfireh li der ketiye bi serpereştiya nivîskarên Kurd Can Bapîr û Can Dost. Bi beşdariyeke baş û bi vexwendinekê ji Yeketiya Xwendekar û Ciwanên Demokrat yên Kurdistanî û bi alîkariya Nûnertiya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Vienna semînarek li ser Roja Rojnamegeriya Kurdî li dar ketiye Ku tê de her du nivîskarên Kurd Can Dost û Can Bapîr heman semînar bi rê ve birin ku tê de hejmarek peyv hatin xwendin. Di dawiya semînarê de jî xilat ji bo Profesor Celîlî Celîlî, Can Dost û Can Bapîr jî hatine belavkirin. Her wisa bi beşdariya hunermend Ronîcan Hiso, Îmad Kakilo û Mûsa Mihemed konsêrtek jî hatiye lidarxistin. Li ser rawestandina vê semînarê aniha em berê xwe bidin Vêna û li gel me ye birêz Can Bapîr nivîskar ji Vêna birêz Can tu bi xêr hatî vê bultenê. Naveroka semînara we çi bû, girîngiya wê çi bû da ku we ev semînar li dar xist? Birêz Can gelo hîn ne amade ye belkî em hewl bikin careke dinê li birêz Can Bapîr re vegerin em bultena xwe jî berdewam bikin. Radyoyê Êrîvana ku bi xebata folklorî ji 50 salên bêhtirî xizmeta ziman, çand û hunera kurdî kiriye îro bêdeng maye. Lê amûrên radyo îro bi dest hunerhezên kurd de ne. Yek ji wan hunermendan Çetîn Xoc e ku ew tev du lawên xwe hunera ku li Radyo Îrîvanê dihate weşandin ji nû ve çalak dike û belav dike. Nûçegihanê me Mihemed Mehdî seredana wî li bajarê Batmanê kiriye û ev rapor ji me re amade kir. Di demên bihûrî de Kurd di bin banê xwelî û li ber çirayê neftê bi kelecan li benda saetekê bûn. Gava ew saet dihat, dest dirêj dibûn û diçûn ser frekansa radyoyekê. Dema radyo diaxifî jiyan disekinî û tenê Erîvan xeber dida. Ev deng dûr dihat, lê li ber serê hemû Kurdan bû. Deng, dengê radyoya Êrîvanê bû. Kilam, awaz, çîrok û melodiyên zimanê qedexekirî li nav malê belav dibû. Niha jî. Dengê Aramê Tîgran guhdar dikin ji Radyoya Êrîvanê. Her çiqas ev dem tenê nîv saet be jî bi awazên kurdî têhna dilan dişkest û jiyan bi carekê dibû kurdî. Bi serkêşiya meya Balabanê sihrekî belav dibû li odeyên kurdî. Çetîn Xoceyê Batmanî di odeyekî wisa de kemiliye û ew evîna stranên kurdewar 30 sal e di dilê xwe de dihebîne. Li ser vê evînê wî dest bi lêxistina meya Balabanê kiriye û gelek pêş de biriye. Dûv re şagirt lê zêde bûne. Her du kurên wî. Niha ew bi hev re kilamên ku heyamên 30-40 sal berê tîne bîra kurdan lê dixin û wan destanên nemir ji nû ve zindî dikin. Destanên mîna Derwêşê Evdî, Memê û Eyşê, Filîtê Quto, Emê û Gozê û wekê dî. Çetîn Xoce dibe ku hîn amûr hene nikare tehma melodiyên kurdî bide lê meya ku ew lê dixe tenê ji bo awazên kurdî ye. Ji gencîtiya xwe ve min dest bi karê û xebata muzîka kurdî kir. Min zav guhê xwe da Radiya Rewanê, Radiya Ermenîstanê. Min zav guhdar kir. Eşqa muzîka wa kete dilê min de. Min dest bi karê me yê kir wêngê 25, 27 sal berê. Meya min a ku ez lê dixim eva balabana kurdî ye. Yanî ji Radyoya Rewanê ve, ji dengê Şeroyê Biro Egîtê Cimo ve eva balaban lê ketiye, me ev balaban aniye ziman. Ji nav mala Çetîn Xoce melodiyên kurdî kêm nabe û her wisa şagirtê wî jî hene. Şagirtên wî zarokên wî ne. Egît kurê Çetîn Xoceyê piçûk e. Zarokên hevalên wî li derve dilîzin lê ew li ber çonga bavê xwe bi hostatî meya xwe dilorîne. Kîjan Kurd dema ku van melodiyan guhdarî dikin, ew serpêhatiyên 40 û 50 sal berê yên heyamên Radyoya Yêrîvanê nayê bîra wan. Û kîjan Kurd dema ku vê melodiyê seh kirin, ew rehên wan ên netewatiyê zindî nabe. Çetîn Xoce û bi zarokên xwe ve li ser vê şopê ne ku Kurdan bi van melodiyan bibin 40 50 sal berê. Muhammed Mehdî, Orient News, Batman. Belê temaşevan hêja li ser rawestandin li ser semînara Roja Rojnamegeriya Kurdî ya ku li Nêmsa hatiye lidarxistin em berê xwe bidine wê derê ye ji Vienna nivîskar Can Bapîr li gel min e. Birêz Can tu bi xêr hatî vê bultenê min dixwest ji te bipirsa girîngiya vê semînariyê çi bû di dema niha de û bendên wê çawa birêve kirin û semînara we çawa birêve çû? Dem baş wekî ku tê zanîn her sal bûye laysekirdin yanî bûye teqlîdeke ku vê roja rojnamegeriya Kurd bi bîr bînin û ji bo wê cî bi cî carina aheng çêdibe û carina sîmîner têne xwendin. Her wiha Yeketiya Xwendevanên Demokrat ya Rojavayê Kurdistanê ez û mamoste Can Dost vexwendibûn vê sîmînerê û û li ser vê yekê jî me sîmînerek bi amadeyan re hevpar kir. Belê. Min dixwest tiştekî din jî ji cenabê te pirs kim gelo li hemberî zexta û hebûna hewqas partî û tevgerên Kurdî li Sûriye hûn dibînin ku hevalbendên nivîskaran hûn dibînin ku saziyên serbixwe girîng in di dema niha de da ku çalakiyên wisa bi rê bikevin? Bi xwe em nikarin em bêjin ev karayan têperîn bû yan derbaskirin bû ji hebûna partî. û tevgerên ku heyî li Rojavayê Kurdistanê çi ku wekî her kes dizane bûne penaber ew jî li gel xelkê xwe û şaxên xwe li vê derana hene. Em ne wê dibêjin lê wekî nivîskar demê ku her cihetek te te vexwîne yan te dawet bike dibê te gor wê bangawezî bî û te bi wê hêvî û daxwaza ku miletê te ji te dike te rabî. Belê gelek spasiya te dikim nivîskar Can Bapîr ji Vienna bo dem û beşdarî te. Di rapora me ya dawî de piştî destpêka şoreşa Sûrî bandoreke mezin li ser ramanên hemû pêkhateyan çîbû û yek ji nav van pêkhateyan miletê Suryanî bû ku ew di herêma Cezîre de bûne sê beş. Beşek alîgirên rejîmê ye, beşek di çarçoveya rêveberiya xweserî de ye û beşek jî hîn li milê şoreşa Sûrî ye. Car caran jî nakokî di navbera wan her sû beşan de jî diyar dibin û hîj ew negihîştine lêvegereke siyasî û leşgerî di nav xwe de. Yek ji girîngtirîn bandorên şoreşa Sûrî cudahiyê di ramanan de çêbûn di navbera alîgir û rikbir ji rejîmê re. Ev cudahî bi şêweyekî balkêş di civaka pêkhateya Siryanî de li herêma Cezîrê diyar bû ku beşek ji wan ji rejîma Beşar el Esed re alîgir man û beşê din weke piraniya herêma Cezîrê tevlî şoreşê bû. Piştî ragihandina Rêveberiya Xweser ji hêla PYD'ê ve beşek ji Siryanan tevlî rêveberiyê bûn û dest bi avakirina saziyên xwe kirin, ji wan hêzên ewlekarî yên bi navê Sotoro û ew di bin navê Asayîşa Rojava de û girêdayî biryara rêveberiyê ne. Herweha hêza Encûmena Leşgerî ya Siryanî hate damezrandin û ew di çarçova Fermandariya Giştî ya Yekîneyên Parastina Gel YPG de kar dikirin û anha di çarçova Hêzên Sûriya Demokratîk de ne. Li ser asta siyasî jî gelek kesayetiyên Siryan di rêveberiyê de ne û gelek ji wan di saziyên rêveberiyê de berpirs in. Hemberî vî beşî, beşekî din ji Siryanan hêzên Sotoro yên girêdayî ewlekariya rejîmê damezrandin. Her wiha gelek ji endamên mîlîşeyên Berevaniya Nîştîmanî ya girêdayî rejîmê ji pêkhateyên Siryan ên ku di çarçova vî beşî de ne. Dimîne beşê sêyemîn ê ku ji wan her du beşan dûr bû û hêj li milê şoreşê ye û piraniya vî beşî ji Partiya Asûrî ya Demokratîk in û hêj karên xwe di warê civaka sivîl de dikin û neketin warê leşgerî de. Cudahiya ramanan di navbera her sê beşan de di daxuyaniyên wan de diyar e ku Encûmena Cîhanî ya Siryanî piştî ragihandina federaliyê, PYD'ê bi zordestiya Siryanan tawanbar dike. Beramberî wê daxuyaniyên Partiya Yekîtiya Siryanî ya ku tevlî federaliyê bûye, dibêjin ku federalî misogiriya mafê miletê Siryan e. Tevî gelek hewldanan bo yekkirina helwesta Siryanan li Cezîrê û yek ji wan damezrandina lêvegera Siryanî li Qamişloyê, lê hêj her sê beşên vê pêkhateyê ji hev cuda ne. Îmad Kurdo, Orient News. Di dawiyê de dûbarekirina sernûçeyan. Artêşa Tirkî 15,000 leşgerên xwe li seranserî sînorê Rojava belav dike û vekirina nûnertiya Rêveberiya Xweserî li Swêd. Cinêv Sisê di nav gefên vekişandinê de ye û Amerîka 200 leşgerî dişîne Rojava û li gel Rûsya bi dizî li ser mana Esed li hev dike. Rêzgarkirina du gundên nû li Eniya Nêrewan ji hêla pêşmergeyan ve û li Bakur çel termên leşgerên Tirk di destê hêzên Yekîneyên Parastina Sivîlan de ye. Bi vî awayî em gihiştin dawiya bultena îro heta bultena siba her şad û bextewar.